Belê dema ku em ji Qamişlo çûne Amûdê, em li Rojavayê Kurdistanê bûn ez û Biradost produserê xwe. Di otomobîlê de bi rêva Sefqan ji me re got em ê herin mastê Amûdê bixwin. Min meraq kir. Min got Sefqan çima çi ferqa mastê Amûdê û mastê din heye? Got mastê Amûdê bi du qeymaxan e. Mixabin nebû nesîbê me, me nexwar. Bi rastî jî min digot qey mubalaxe dike Sefqan yanî yan jî henekê xwe dike. Çawa mastek bi du qeymaxan be xerîb e ne? Ji bo we jî bêguman xerîb e. Lê tiştê xelkê Amûdê wiha ne yanî ji yên xelkên din cudatir in. Li dereke din mast bi du qeymaxan çênabe nayê dîtin lê Amûdî ne mastê bi du qeymaxan çêdikin. Hunermendê me yê delal û hevalê me yê kar Sefqan Orkêş vîdeoyeke kurt ji me re şand ji bo ku ji me re îspat bike ku mastê Amûdiyan bi du qeymaxan e. Mastê mala Qirno ye. Mala Qirno jî maleke navdar e û mastê wê malê jî gelekî naskirî ye, meşhûr e. Îcar hûn jî lê binêrin bê ka ev mastê mala Qirnoyê bi du qeymaxan çi mast e. Me digot mastê bi du qeymaxa li Amûdê ew ê qîne dikirin ev mast. Nakeve ha.